evînekê. Ez bawer dikim ku rûniştgeha amel ser rûniştî bêriya vegera me dike piştî ev qas dûrketin. Em ji dibistanê ra karwana wîya winda di qerbalixa aliyan da vegerînin. Nerîna te çi ye eger ku me dîmenên hembêzkirina xwe ji binî dûcehê ve afirand? Çavên te welatê çûkin gurandîne li ser ewrê reşta. Welat nehîştin lê mîna çavên te kirin gurandî li ser stûnên kavilan. Ji gurgana vegerê talan kirin û ji bilî firtikên birçîyan ji neviyên têran ra tiştekî nehîştin. Ez û welêt em du şahidin û me tiştekî nedîtî. û ez bûme hewestara mirinê we û ez hînê saxim. Di te da hemû çîrokên birîna serhişk e ger te bizanîba. Min di te da wateyê nimêja ên filîtî bûn ji xendiqandina gemiyê dîtibûm. û ez hîn li cîgehên germbûnê digerim. Di wan nameyên ên hûtê deryayê da qurtandî di nav lê nivîskin kevin ên ketine celbê hîn lêgerîna bidawî nebûye. Wekî ku narvîna bêhiş xujlepên xêvê xwe derxist û hate min. Başiyên narvînê ez xapandim dema ku devê çekê xwe berbate anî. Em neqşeyê tîpin navê xwe li ser dîwarê gulîstanê da vedigerînin. Li ser darên me jî ji bo bibin şahid ser evîna me û dilsûz bin ji nepeniyên me re. Evîn mecbûrkirin dan hemû perwîn û kevir û gul û stran xwe ji vîna hebûn û azadiyê re bitewînin. Bang kirin di mirnişîna me da sozekî wendayî ye di xwe da bêhêviya pedewbûnê red dike. Veger ji sozê di yaseya evîndaran da mîna mendalkirina xuda ji pirtûkên xwe re, lê hestbûn bi tirsê û dûdûliyê mîna rûxandina evînê yê li ser kevîka paştemanî û bindestiyê. De bidewsîne ser birînên min ta ez bi êşê hes bibim. Tu wate ji evînê re mîne ger em bi êşê hes nebin. Ez dixwazim peyvên min dûrî aşkerekirinê bin, ta mîna te ne zelal bin. Ta ku ez bir zîrekbûnê nîşanê hes bibim û kanîbûna wî ku bibe ji rewşêra rikberekî, dûrî diyarbûnê û tiştê hêsan û xuya. Lê ez pê raman dibim her ku te bihin dikim û nêzî lêvê te dibim ji bûna maçekê. Ez naxwazim herdem firindeyên koçber li hêlîna xwe vegerin, ta hestê evîn û êşê di nav wan da nemirin. Dixwazim tim bar bikin ji ber em ji rûniştinê paş perdeyan têr bûn. Hîn dûdûlî aramiya me ji kûkên ên bi meva girêdayî li hev dixînin. Hîn seyratî li dûr deverên me dizîvirîn. Me mîna lîstûkên peteyî dikin. Çavekî lê didin bi awirên xwe ve di kêlika xemsariyê de ji êşê re hevpeyvînekî çê dikin. Ji êşê re hevpeymanekî nemir e ji me re birîna nemir vedike. Tenahî kesekî nû ji me re peyda dike, kesekî nenormal e. Darên bi qasî metirsiyan diyarî min dikin û bayên ku bêdengiya şevê di girtîgehê da dihêlin. Çendîn aramiya min xweş e dema dikeve di nav sêwirê min de. Xemgîniyên min gazî dikin û min dawet dikin ta ez ji qirrecerê xwe şiyar bibim. Çawa wê dûdûlî ku te jiyana min binivîse, çawa wê tarîbûn ser ba û qerbalixên min binivîse û tiştê ku ez pê hes dibim
آلیگری جتاریبون را او درگوشا نرین میا دست خود ده سر آزاریا میا زهابوی دکوه ناو هناسه من دا گوژ پرگال ویا ورمور دا بیر آنینا جنک خمگین و بیدنگ ورزاین او اوینا نپنی آدمه دا دفلکاش بیر کرنه و چاوا آرام بمینه او اوینک سرحشک خسلتن و به عجیبن مفری گریه دکه تدی کوچاف زوهانه و مینا موری رش لسر لینوسکن مدمشه و دیناو دیوارن در رزی و گرم دا مینا دلن مین وستیاینه جپرس داینه درد کبه و بر را وستگهن داوی دا دگری جتشتان را آزادی آوانه کوته کبن زقاقن پرسه جهمو لیلالان را مراق وینه کجینیگاش و هزرن مروبان رزگار ببن و جدمسالان را آزادی آوانه کدمسالن دن بینن لسر روی جیهانه و جویرش یه را او برفرهی آوالا کوته دا خمساری بشادی بلیزن و تی کبن کراهی هناسیان دا و حتا هزر افیندار بزه چقاس پیوسته کووره بجه کرن توی زورداریا دمه و کو خون خوی تایبت بخوا ببینن دجیان دا و لکو دا ددم تقینن دریج دا وشیرن کو بالنده هیلینن خوا ببینن دوری جیگهن مار و بکوبا هرن و چاوا خوشبو ایریش روکه خوا آمده بکن و چاوا زارو کاربن ترسه شر جخوا درخینن و برچیبون دو خوشوان را ودکه ترسه رشوان دور پیش دکه و بجلب و جناقن کامپیان گریداینه و چاوا جیهان کاربه که خوش شاخ ترور و زورداری دور بخه و چاوا اوین کاربه کورتجیان آخوا به مروبان را بنویسه بکو پیوستی آخوا به پینوسه هبه گری پار خوزین منه مراقبونه مترسیبونه نه و لی پرسینجی جمع مزنترن نجبر کو لبرسوان دگرن جبر کو برسز جار ندبن بهانه جرونشتن و بیکاری دما خو به حسانی تین نیچیر کرن